Mişk û beq. Rojekê mişkek li rixê çemekî bi beqekî re hevdu nas kir. Ev her du dostên ku xwîna wan keliyabû ser hev, li gor soz dabûn hev, her serê sibehan dihatin cem hev û ji hevdu re merselok digotin û kêf dikirin. Rojekê mişk ji beq re got. Ey dostê min, ji zû de dixwazim ji te re tiştekî bibêjim. Tu di nav avê de baz dide, ez li rixê çem gazî te dikim, Dengê min nayê te. Ey dost, ez ji merselokên te têr nabim. Ula, bawer bike dostê min ez jî mîna te difikirim. Birako, ez bejî me tu jî avê ye. Ez mîna te nikarim têkevim avê. Ka em ê çareyek çawa bibîne? Her du birakên hev li çareyekê geriyan. Bi hevdu şêwirîn, taliya dawî çareyek dîtin. Wê benikekî dirêj bi xwe ve girê bidin. Wexta bixwazin hevdu bibînin wê ben kaş bikin. Serê benik bi nigên min ve û serê din jî bi nigên xwe ve girê bide. Bi vî şiklî wexta ez benik kaş bikim tê fehm bike. Ez dibêm va miska dixwaze min girê bide. Şipe ket qelbê beq. Beq dîsa jî benik bi nigê xwe ve û yê mişk ve girê da. Mişko gelekî kêf dikir. Wexta dixwest bi beq re sohbetê bike ben kaş dikir. Beq jî fehm dikir ku gazî wî dike û dihat hinda wî. Dîsa rojekê mişko li rexê çem digeriya. Ji nişka ve qijalkekê hat bi mişko girt û bi xwe re bir. Ji ber ben bi nigê beq ve jî girêdayî bû, beq jî pê re bi hewa ket. Mişk di nava nikulê qijalkê de, beq jî bi ben ve li hewa aliqandî bû. Ev çawa çêdibe? Qijalkê dadaye beqê di nava avê de. Ez heyret dikim, çawa ji nava avê derxist? Beq dengê vî zilamê han seh dikir û di ber xwe de wiha digot. Meriv dostê bêaqilan be, wisa ye.